Pirsa dewleta Tirkiye ew e ku ev çekên giran, ev roketên ku dikarin balafiran bîne xwarê bikevin destên Qesedê û PKK. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gotibû beriya hefteyekî çekên Amerîkayê yên ku di destê PKK de hene em ancak bi lava birêca dikarin ji NATOyê bigirin. Roketa sîstema parastina esmanî Avanger çi ne? Sîstema wan çawa ye? Hêza wan çi qase? Bi du gotinan em ji we re bibêjin. Sîstemeke parastina esmanî ya Amerîkayê li dijî balafiran hatine çêkirin. Heta 443 kilometreyan dikare biçe. Li ser wesayetên eskerî têne bicihkirin. Di sala 1989 de hatine bikaranîn. Giraniya wan bi qasî 4 ton e. Derêjaya wan jî 5 metro ye. Lez wan jî 98 kilometre ye di saetê de. Bi sîstema lazer kar dike, ji sedî set dikare bigêje armanca xwe. Yani balafira ku ji xwe re bike hedef, ew balafir